Li bajarê Kobanê jî bi hezaran kes daketin qadan û daxwaza serbestberdana dîlgirtiyan kirin. Bi pêşengiya malbatê dîlgirtiyan bi hezaran kes bi daxwaza serbestberdana dîlgirtiyan li cem hêzên hikûmeta demkî meşek girseyî li dar xistin. Girse ji qada jina azad heya qada aştiyê meşiyan. Di meşê de bê navber dirûşmên em dilgirtiyên xwe dixwazin hatin berzkirin. Her wiha malbatekî jî wêneyê zarokên xwe hilda jor. Di mîtîngê de piştî deqeya rêzgirtin Hevserokê Meclisa Malbatê Şehîdan a Kobanê Mihemed Bozî axivî û got, Li gor peymanê divê dîlgirtiyên me dem li dest bên berdan. Em jî bi rêveberiya xwe bawer in û ew bi şev û rojê ji bo dosyaya şervanên me yên dilgirtî tê dikoşin. Piştî axaftinan malbat bê navber dirûşmên wekî Şehîd namirin û em dilgirtiyên xwe dixwazin berz kirin. Va birê min e. Nêvî xwe Welîd e. Li Sirînê bû. Sirînê hate girtin û heta niha deng jî tune. Dibên em e birayî te ji te re wîne. Em çar meh ne li benda Welîd in û benda Hîzîran gîşkî ne. Em dibê wê belkî were. Heta niha ti deng jî tune ye. Çi to bû? Berê gîlhev dikirin erê na tişt çira bernadin? Çira stixarê me bernadin? Zarê xwe hûr in. Birakê xwe yê feqîrî destê de birê min e. Em ke çi bikine? Bira êsîrê me ji me re wînin. Bira birayê min ji min re wînin. Birayê min çira naynin? Bira gî vegerin. Êsîr gişkî vegerin. Bira welî cî vegere. Çavê me riya êsîran gişkê û ê welî cî tev da. Em êsîrê gişkî dixwazin. Gî bînê me ne. Gî bînê me dilşikest.